Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Ji İsrail'e zilleti hatiya vaat kirin ve Müslümanın me bi vê yekê bawer bikin. Xwedayê Teala piştî demek diyar zillet û rûswabûnek ji İsrail'e nivîsandiyê û soz daye. Ji wê rojê û vir ve İsrailî wî zillet û rûreşiyê dijin û ji îro pêve jî wê bijin. Dema Xwedayê tê pêşkên İsraîliyan agadar kir û hişyarî da wan ku heta roja qiyametê muheqeq ew ê hinek mirovên wisa bi ser wan de bişîne ku cezayên herî dijwar bidin wan. Bêguman Xwedayê te ceza bi lezê û bêguman Xwedayê te gunehveşarê, dilovîn û Xwedî rehme. Belê derheqê wan de hukmê dawînê Xwedê Teala ev ê. Yahudî di tarîxê de wek milletekî di dewra Hezretî Dawud û Hezretî Silêman de gehaştine qonav û dereceya herî bilind. Piştî wefata Hezretî Silêman zarokî wî bûne du qism û beşan, heta dewra Hezretî İsa berê Asûriyan paşê Babil pişre jî ji terev Melîk û Kralê Makedonyayê ve hatiye îşgal kirin. Di dawiya dawîn de 63 sal beriya Hezretî İsa ji terev Romayê ve hatine îşgal kirin. Ji wê tarîxê heta sala 1948 tu carî nehatine serhevdû. Yani devru heyamên berê netê de ji tarîxa îşgala dawîn heta îroj zêdetirî 2000 salek û İsraîl nebûye dewlet û her tem di nav zillet û rûswabûnê de jiyanin. Li dunyayê tu gelo milletek bi vî awayê di nav zilletê de di tarîxê de nejiyanin. Di vê berê Misliman vê çîroka arzê mevûd bavê çopê. Belê Xwedê di tarîxê de soz û hinek wead daye İsraîliyan, ew weadan jî di wê dewrê de pêk hatine vesselam. Beriya her tiştî İsraîliyan piştî malakî yani 406 sal beriya Hezretî İsa tu pêxemberên ku hatine qebûl nekirîne bawerî bi kitêbên wan neanînin. Piştî wê tarîxê beriya bi Hezretî Zekeriya, Hezretî Yahya, Hezretî İsa û bi Hezretî Muhammed aleyhimusselam neanînin. Bi rastî Xwedê Teala ji wê tarîxê û vir ve benê İsraîl terkiriye wahî li ser wan birîye. Aniha em pirs dikin. Ji xwe beriya niha bêjimar pêxember qetil kirine. Gelo pêxemberên mezin hatine şandin ji ber ku înkar kirine Xwedê navbera Nîl û Firatê wê weadê wan bike û sozê bidin wan. Ma hûn bi vê yekê bawer dikin ji ber ku Yahudî bêkê Masî ji Xwedê re ebdîtiyê dikin li Gaza û Filîstînê ew kes qatîaman dikin. Bi kurtasî û xulase benê İsraîl çawa ku di tarîx û dîrokê de ketibû nav zilletê û rûswabûnê wê di dawiya dawîn de dîsa rûswa bibin û têkevin nav zilletê. Ji xeynî vê yekê tu encam ne li benda wan e. Bi silav û duayan.